Nisbeta min helbestet min dîwana min eva henê ya dehê ye bi navê Roniya Gelan e. Roniya Gelan helbesteke tê de min behsê mamostayê kirî û piştî hingê ji gelek helbestê dî yê di rexneyî min hene. Helbesta rexnê bo avakirinê ez dibêjim ya pêşketî ye. Pêşketîtir e. Çunke Her re nikwiyê te bigirînit ne çe nikwiyê te bikenînitin. Ma ne we? Li vêrê tu bila em hemî êk bîn, êk dil bîn, dilê me êk bitin, dilê me bi êk ku dive bitin. Em êk miletîn, navê me hema Kurd e. Em bila şehîdê xwe ji bîr nekîn, em bila te'b û zehmeta bav û bapîrê me borandîn em ji bîr nekîn, em bibin êk dil û Pêk ve em xebatê bikîn. Çi cîn meselen diya rewşenbîra bitin yan her kesek ji alê xwe ve bila xizmeta miletê xwe bikitin. Ez nebêjim wê henê filan kes e wê hene nizanim çi tişt e ev e hemî ji xwe ye. Dijminê me yê til dûr û berê me divên astenga bo me çêkin û me jêk vekin û her lay tiştekî hebitin. Îvê cema bû çi em tênegihiştîne An em xwe tê nagihinîn, bila em tê gihiştî bîn, em bizanîn wê he çi divêt û min çi divêtin. Wê he divêtin ez paş ve bikevim. Wê he divêtin ez xwîna şehîdê xwe hema birêjim berze bikim. Bes min divêtin ez daxwaza êketiyê bikim.